Avê da. Her bidî. Avê. Ee ne oldu? Bedur بعد خمس كيلو. Kızım var işte. Mesela git babanın yanına. Sıkıntıya me ji avê çê dibe. Ava me havîna nîne. Em zav dikeme sıkıntiyê de. Em dixwazin ku dewlet avê li me re derêne. Heywanê me, însanê me, xerîbê me derve tên. Sıkıntıya me zaf ji avê çê dibe. Xwedê dewletê razî be qelezoniya me jî çêkirin. Dibe qelezoniyê hade baş e, temîzliga nava gund çêbû. Em dixwazin ku sokaqê me çêbin, taş parqê me çêbin. Ew jî herî zav çê dibe ku dibe stan, di peş baran tên, heywanê me zaf sıkıntiyê dibînin. Em dibînin, çalakê avê çêbin, pirs me dikevin, em gunehin. Em gunehin. Êdî em dixwazin ku çêbin. Em ewka xwe dewletê dikin ku vê ewka me vê programa me çûzmîş bike, çê bike. Nava Kercosê de gundê wa ê ku ne parqa taş çê nekirine hindik in. Em jî gundekî ji wan e. Ku hema hinek baran tê hemû dever dibê harî golkê ava çê dibin. Em dixwazin ku parqa taş çê bikin. Vêje xwestina me ji wa ye ku parqa taşî çê bikin. Paqijî dixwazin paqij be gundê me nava gundê me. Hêviya me ji wa ev e. Di sıkıntiyê me özellikle hene di gunda. Yek havîna ku dibe havîn malûma ev gundiyê me ji derve jî tên. Ê ku ji Stenbol, ê ku ji Batmanê, ê ku ji va gundê dora me, ê ku têne gund. Ve jî malûma gund zêde dibe, sıkıntiya me avê zehf çê dibe. Havîna zehf sıkıntî çê dibe em dixwazin ku çarekê berî ku ev sıkıntî dest pê bikin dewlet çarekê ji me re bike. Û ya dûa jî ev parka taşî zehf önemlî ne. Yani ku dibe çêla Allah razı olsun par ev kanalizasyon çêkirin tamam nava gund paqij bû yalnız ev harî ew nakê zehf zêde bû. Yani çêla me nikarî bû me heywan diberdan heta em digihane me ji gund deran em di hariyê de diman. Ve jî em dixwazin ku nava gund jî parka taşî bê paqij bibî. Yani îsal bû harî 3 metre de min karî bû derkevime asfaltê ji ber hariyê. Rabûm çiye ji Xerbê İsmail micir aniye heta 3 metre micir kirine heta ji bo ku ereba xwe ez derxim şeveqa öğrenciyêm dereng nemênin min çêkiriye. Vê jî em hêviya me ji dewletê heye ku nava gund parka taşiyê bike ku em jî mexdûr nebin. Hêviya me ev e ku ev parka taşî çê bibin û ev sıkıntiya vê jî özellikle ku dermiş bikin Xwedê ji we razî bî.